من د دسپیکا وی رزه پودکستی دا د پودکست عوض دا وک دو مسئله این بنگهین این لروجلات ناوین هنک بالک شاند بسر مسئله این کردان و فلسطینیان و هر وها شباندون و جداهین د نابرا هر دو مسئله ها. نهاجی دخوازم تکیلین کردان و فلسطینیان بدم برهب و نشان بدم که او تکیلی به چه رنگی و آوای ریو چویه و دچه. همه د 100 سال داویدا تکوشینا کردان و فلسطینیان د همان دمی دا مشیه. Her du têkoşîn di aliyê coğrafiyê de ne ji hev durin. Di mesele her du miletên de têkilî, siyaset û aktor gelek caran ketine nav hev û li ser hev bandoriştine. Loma dixwazim di çarçeweya têkiliyên rêxistinên Kurdan û Filîstînê yên sereke de hinek anekdotan parve bikim û bal bikişînim ser hinek encaman. Yek ji rêxistinên Kurdan Partiya Demokrata Kurdistanê ango PDK'ye ku ji salên 1940yan vir de li başûrê Kurdistanê bo maf û azadiya gelê Kurdistanê tê dikoşe. Heya 1979 serokê PDK Mele Mustafa Barzanî bû. Piştî mirina Barzanî gorê wî Mesûd Barzanî bo PDK heya îro serokatî kiriye. Di têkoşîna xwe ya 10 salan da PDK di hêla dîplomasî de gelek tecrübeyên xurt afrandiye. Bi devlet û rêxistinên derveyê re bûye xwedî têkiliyan. Yek ji wan jî têkiliyên PDK yên bi rêxistinên Filîstînî û devleta İsraîlê re. Bi rastî mirov hêsanî dikare bibêje ku bi taybetî jî ji ber propagandaya dewletên Kurdistanê dagir kirine, PDK piranî bi têkiliyên xwe yên İsraîlê tê zanîn an jî tê xwastin ku PDK wiha bênasîn. Lewra armancek dewletên dagirker hene. Ew dixwazin rêxistinên Kurd ji aliyek ve bi hêzên derveyî re girê bidin, bi wî avayî têkoşîna wan piçûk bihesibînin, li nav gel de reş bikin û nerewa nîşan bidin. Tenê ne İsraîl, lê gelek kes dewlet û saziyên cuda jî bo vê propagandayê dewletên dagirker hatine şixulandin. Li aliyê din dema mesele dibe İsraîl armanca propagandaya dewletên dagirker hinek din cuda û kûr jî dibe. Lewra milletên Kurd bi piranî Müslümanin. Devletên dagirker jî siyasetek qirêj a bi 10 salan heta ji 100 salan vir de tê meşandin dikin meriyetê. Ew siyaset li ser dijminatiya cihûyan û helbet di 100 sala dawî de li ser dewleta wan İsraîlê hatiye avakirin. Di vir de tişta tê bikaranîn ol, ang û dîn bixwe ye û dewletên dagirker di navbera îslam û cihûtî de nakokiyan ava dikin û dixwazin millet jî gorî vê tev bigere. Loma dema têkiliyên rêxistinên Kurdan li vir mînak PDK'ye bi İsraîl re tînin rojevê û propagandaya qirêj dimeşînin, dixwazin bi ol xitabê milletê Kurd bikin û bi kurtazî dibêjin ku ka hûn dibînin qaşo ew rêxistin bo azadiya we ye, lê hûn dibînin ew bi dijminên dînê İslamê re kar dikin. Loma ew nerevan e, ew aparatin, ew qirêjin. Divê Müslüman beriya her tiştê xwedî li dîn û îmana xwe derbikeve. Bi vê awayê dixwazin rêxistinên Kurdan li ber çavên gel bi taybetî jî li ser cihûtiyê reş bikin. Bêguman ew propaganda gelek caran hatiye bikaranîn û hîn jî tê bikaranîn. Lê divê mirov beriya her tiştê bibêje ku ev propagandaya hanê sûceke mezin a dijî mirovahî ye, lewra antisemitîst û rasîst e. Milletên cihî wek her milletên cîhanê milletek maxûr e û her kes, her millet jî mafê xwe heye bi wan re têkiliyan dayîne. Lê ew nijadperestî û rasîzma dijî milletê cihî mixabin gelek qedîm e li gel dagirkerên Kurdistanê. Loma ew bi vê awayê her tim him mafên milletên cihî bin pê dikin, him jî zilma li ser gelê Kurd bi vê nijadperestiya olî reva dikin, demdirêj dikin û helbet mafên gelê Kurd tim û tim bin pê dikin. Wek tê zanîn li Tirkiyeyê propagandek heye, bi taybetî jî bo têkoşîna li başûrê Kurdistanê her tim tê gotin. Dibêjin ku avakirina Kurdistaneke serbixwe li başûr projeyek Amerîka û İsraîlê ye û loma ew dewleta Kurdan dibe dewletek duyem a İsraîlî û di nav ummeta İslamê de wek xençerek dibe sedema perçebûna ummetê. Ji bo mînakek sosret hûn dikarin li ser YouTubeê gotinên Erbakan guhdar bikin. Erbakan di 26 Qanûna 1991 de li Meclisa Tirkan bo vê meseleyê axivî bû. Salên dawî de heman propaganda li dijî têkoşîna azadiya gelê Kurd ên li Rojava û Sûriyeyê û Rojhilatê Kurdistanê û Îranê jî tê bikaranîn. Li Bakur nezê de ye hinek sedemên wî jî hene ez ê behs bikim.
Bêguman tu rastiya vî propagandayê tune, lê bi van gotinan dixwazin pêşî li mafê Kurdan bigirin. Têkoşîna Kurdan li ber çavên gel, bi taybetî jî li ber çavên gelê Misliman reş bikin. Nijadperestiya xwe ya dijî Kurdan bi argûmanên li ser doza îslamî reva dikin, an jî dixwazin li ber çavan vebişêrin. Lê çiqasî serkevtîne ew mijarek cuda ye helbet. Ev argûman ne tenê ji aliyê hêzên îslamîst ve her wiha ji aliyê hêzên sekûler ên nijadperest ve jî gelek caran hatiye û tê şixulandin. Ew jî hinek li ser dînê îslamî, hinek jî li ser îdayên xeyalî ku temamî li ser xirabiya cihûya tê gotin tev digerin. Wek mînak gelek sekûlerên nijadperest gotinên wek masonî, siyonîzm filan jî bi kar tînin û gorî teoriyên wan ên li ser komployan û xeyalan hatine afirandin, İsraîl û cihû hêzekdariye her tişt di destê wan de ye û dawiya dawî de ew dixwazin her kesî bikin bin kontrola xwe û ji holê rabikin. Ev jî rûyekî din a dijminatî û rasîzma dijî cihûyan radixe berçavan û tenê ne li welatên Kurdistan dagirkirine, li gelek welatên cîhanê jî mirov rastî van gotinên rasîst tê. Rastî dema mirov behsa vê meseleyê dike, direkt Yalçın Küçük tê bîra mirov, lê ew ne tenê. Kesên li ser şopa wî dimeşin, bê sînor û bê pîvan tev digerin ku heta malbata Barzanî bi xwe jî cihû îlan dikin. Tiştek din jî ew e ku divê mirov teqes di serî de bibice û dîsa dubare bikim. Têkiliyên bi cihûyan û dewleta wan İsraîlê re tiştekî gelek reva ye, maqûl e û gorî bercewendiyan jî gelek di cih de ye. Her devlet û rêxistin mafê xwe heye bi İsraîlê re têkiliyan çêbike û helbet tiştek gelek normal e ku Kurd jî bi İsraîlê re xwedî münasebeta bin. Tişta ji bo dewletên dagirker ên li Kurdistanê reva ye, çima bi Kurdan ne maqûl be. Mînak Tirkiye, Iraq û İran bi deh salanin İsraîl wek dewlet dinasînin û her qadê de xwedî münasebetanin. Rast e, bi taybetî jî 1979 vir de ji şoreşa İslamî ya Îranê şûn de têkiliyên İsraîlî û Îranê ne başin, heta gelek xirabin jî. Her wiha gelek dewletên Ereb jî bi İsraîlê re ne xwedî têkiliyên başin û hinek dewletan bi İsraîlê re şer jî kirine. Dîsa desthilatdariya li Tirkiyeyê ya bi rûyê İslamî tê zanîn ya Tayyip Erdogan serokatiya jêra dike, dem deman bi İsraîlê re biye xwedî têkiliyên nexweş. Lê em baş dizanin ku mînak Tirkiye û Erdogan bi İsraîlê re xwedî gelek münasebetên xurtin, bi taybetî jî di hêla aboriyê de. Loma tişta bo wan reva ye û gorî bercewendiyên wan gelek normal e, helbet bo Kurdan jî reva ye û normal e. Lê dagirker wek min behs kiribû, tişta bo xwe dixwazin û dikin, bo Kurdan naxwazin. Loma dijberiya têkiliyên Kurdan û İsraîlê dikin. Niha bi hinek mînakan behsa têkiliyên rêxistinên Kurdan û Filîstîniyan û her wiha dewleta İsraîlê bikim. Min di serî de behsa PDK ku Mesûd Barzanî serokê wî ye kiribû, niha em dev ji îdayên dewletên dagirker û alîgirên wan berbidin ku ji xwe min kurtasî behs kir û em guh bidin Kurdan. Serokê PDK Mesûd Barzanî di pirtûka xwe ya sernav Barzanî û Hereketa Azadiya Gelê Kurd de behsa têkiliyên wan û İsraîlê dike. Barzanî dibêje ku cara yekem têkiliyên wan bi dewleta İsraîlê re di sala 1963 de ku piştî şoreşa 11 îlona 1961 de çêbûye. Cara awil Celal Talabanî ku hûn demê rêveberê PDK ye, Celal Talabanî û Kamran Alî Bedirxan bi sernavê PDK li paytexta Fransayê Parîsê bi Şimon Perez re bi dizî civiyane ku ew hevdîtin bi erêkirina polîtbüroya PDK pêk hatibû. Piştre şandeyek PDK ji İranê derbasî İsraîlê bûbû ku serokê heyetê İbrahim Ahmed bûye û Ömer Mustafa Debabe û Seyid Aziz Şemzînî jî endamê heyetê bûne. Gulana 1965 de jî David Kamhî wek berdevkê hikûmeta İsraîlê hatiye Kurdistanê û piştî 1965 hîn têkiliyên din jî hatine damezrandin. Gorî Mesûd Barzanî dema şoreşa 11 îlonê dest pê kir, İsraîlê wê tiştê bo xwe wek stratejîk û fersendek pir kêm tê dîtin nirxand û loma bi serokatiya şoreşê re ango bi PDK re ketin nav têkiliyan. Encamên wan hemû hewdana jî alîkariyek gelek bi sînor bûye. Ango mirov fêm dike ku ne wek dewletên dagirker behs dikin, İsraîlê zêde alîkarî nedaye PDK. Mesûd Barzanî her wiha behsa sedemên têkiliyên İsraîlê û yên partiya xwe jî dike. Gorî Barzanî armanca alîkariya bi sînor a İsraîlê ew bû ku
devleta Iraqê ji cepheya şerrê bi Ereban re dûr bihêle. Lewra tê zanîn wê demê gelek şerên giring di navbera İsraîlê û hinek dewletên Ereban de qewimî bû, mînak şerê 1967 ku İsraîl serkeftî bû, loma İsraîlê dixwast alîkarî bide Hêzên Kurdistanê lê bi sînor. Barzanî wiha dinirxîne, wiha dibêje. Bercewendiya İsraîlê ew bû ku artêşa Iraqê bi Kurdan re di nav şer de be. Bi vê awayê artêşa Iraqê derveyî cepheya di şerek bi dewletên Ereban re dima. Ji xwe hate dîtin ku bê çend pevçûnan êrişek ciddi ya artêşa Iraqê dijî İsraîlê pêk nehat jî. Mesud Barzanî dibêje ku piştî têkiliyên 1965 hinek alîkariyên bi sînor ên teknîkî û leşkerî gihîştiye wan ji İsraîlê elbet û wiha berdewam dikin. Rastî mümkün bû wan alîkariyan pirtir bikin, lê nekirin. Dixwastin ku şer li Çiyayên Kurdistanê berdewam bike û encamekî diyar jî dernekeve holê. Bi vê awayê artêşa Iraqê jî li ser Çiyayên Kurdistanê mijûl bibe û ji Filîstînê dûr bimîne. Ev armanc her wiha ya Şahê Îranê jî bû. Loma İsraîlê bixwesta jî şah nedihîşt alîkariya mezin bidin Kurdistanê. Bi taybetî jî di şert û mercên zor û zehmet ên pêşmerge têda bûn û dema şer hîn gurtur bû. Mesud Barzanî armanca alîkarî û têkiliyên İsraîlê û müttefikî wî Îranê wiha dinivîsîne. Li aliyê din derheqê armanca pedekî jî wisa dibêje Mesud Barzanî. Bêguman armanca İsraîlê ya bi alîkariya şandibû û ya şoreşa Kurdan ji hev cuda bûn. Armanca şoreşê ew bû ku dijî êrişên bêdawî yên artêşa Iraqê bo xeta parastina gelê Kurd xurt bike amûran bi dest bixe. Ji wê jî girîngtir Mele Misefa Barzanî bawer dikir ku bi rêya İsraîlê piştgiriya Amerîkayê bi dest bixe. Lewra bandorek xurt a İsraîlê li ser Amerîkayê hebû. Êdî ji Yekîtiya Sovyetan ango dewleta Ûrûs bê hêvî bibû. Li aliyê din Mesud Barzanî bal dikişine ser îdayên hinekî İsraîliyan jî wek mînak Shalom Nakdîmon wî zilamê pirtûkek nivisandiye û di vir de tiştên wisa dinivîsine ku mirov dibêje qey hêzên İsraîlê li gel Kurdan şer kirine û wekî din jî gelek alîkariyan dane. Dîsa mînakek rêveberek îstixbarata İsraîlê Mossadê bi nav Eliezer Safrîr di tîrmeha 2021 de di Yerûsalam Postê re axivî bû, wî jî heman tiştan anîbû ziman. Lê helwesta Mesud Barzanî dijî van kesan û gotinan gelek zelal e û dibêje ku ev temamî îdayên bê esilin, temamî xeyalin. Tu İsraîlek li gel wan neketibû şer û li wir jî nebûn. Elbet dema Barzanî wiha dibêje hebûna İsraîliyan û têkiliyên wan înkar nake. Tişta dibêje ew e ku desteka İsraîlê qasî tê gotin nezêdebiye û kesek ji İsraîlê jî li gel wan dijî Iraqê şer nekiriye. Her wiha derheqê peymana Cezayirê ya di sala 1975 da di navbera Şahê Îranê û dîktatorê Iraqê Saddam Hüseyin de hatibû îmzakirin da jî Mesud Barzanî tiştên gelek balkêş dibêje. Ku tê zanîn piştî vî peymanê Îran û müttefikî wî Amerîka piştgiriya didan Kurdan birî bûn, Kurdan bi rejima Saddam re rûbirû hiştibûn, piştre hêzên Kurdan têk çûbûn, komkujiya Saddam dijî Kurdan meşandibû, wiha dest pê kiribû. Ku fînala vê komkujiyê jî di sala 1988 da komkujiya Helepçê û Enfalê bû. Mesud Barzanî di pirtûka xwe de Amerîka û Îranê bi gotinên gelek tund wek îxanet tewanbar dike, lê ne tenê wan İsraîlê jî bi heman tiştê sûcdar dike. Wiha dinivîsine Mesud Barzanî. Gorî fikra min İsraîl derheqê komploya Cezayirê ya dijî gelê Kurd hatibû avakirin ji berî de xeberdar bû. Eger niyeta wî baş bûye, dê wî nüfusa xwe ya li ser kesên siyaseta Amerîkayê diyar dikirin, Henry Kissinger, bi kar anîba û Şahê Îranê ji niyeta xwe ya bo peymanê bizivirandibe. Lê tu tiştek nekir û her wiha pêşî lê guherandina siyaseta Amerîkayê jî vekir. Hîç nebûye dikarîbû bu hezirtiya komployê me agahdar bikire. Loma gorî min berpirsiyartiya İsraîlê bo fereketa gelê me di 1975 da jiyan ne kêmtir e ji yên din. İsraîl çiqasî hewcadar be jî bercewendiyek xwe ya herî piçûk bû gelê Kurd feda nake. Xwedî vê samimiyetê nîne. Gotinên Mesud Barzanî bo wê demê wisa ne û her wiha gorî wî bavê wî Mele Mistefa Barzanî jî wek Îran û Amerîkayê İsraîlê jî berpirsiyar dîtibû.
Bêguman ev nirxandinên Mesûd Barzanî bu salên bêriya 1990 şunda gelek tişt hatin guhertin û têkiliyên Kurdan ên Rêveberiya Herêma Kurdistanê û İsraîlê jî gelek cuda pêşketin. Kurtasî dixwazin bal bikişinim ser nokteyek. Mirov dikare bibêje İsraîl dewleta herî zêde piştgirî dide Kurdistanê. Mînak dema referanduma 2017 da ku bo serxwebûna Kurdistanê hatibû rêvebirin, tenê İsraîlê eşkere destek dabû û gotibû ew ê dewleta Kurdan binasînin. Li aliyê din niha jî dixwazim çend anekdotan bo têkiliyên Partiya Demokrata Kurdistanê ango PDK û rêxistinên Filîstînê parve bikim. Gelek caran dema mirov dinire bi taybetî ev çend deh salên dawî de têkiliyên PDK û Rêveberiya Herêma Kurdistanê yên bi İsraîlê re ji yên bi rêxistinên Filîstînî û rêveberiya wir hîn xurtir e. Loma mirov dikare gelek caran dijberiya Kurdistanê ya rêxistin û netewperestên Filîstînê bi hêsanî bibîne. Li her tim ew wisa nebûye. Dîsa ji pirtûka Mesûd Barzanî çend mînakan parve bikim. Dema İsraîlê bi PDK re têkiliyan ava kiribû, helbet helwest e PDK jî gorî bercewendiyê xwe bû û her wiha ew helbest bo şerê di navbera İsraîl û Filîstînê de jî gelek diyar bû. Mesûd Barzanî bo wan dema wiha dinivîsîne. Serokatiya şoreşê bo pevçûna Eraban û İsraîlê xwedî helwestek eşkere bû. Ew jî destekkirina di serî de avakirina dewletek serbixwe her mafê gelê Filîstînê bû. Lê wek bi gotinên Hamaset û Tuj na. Wek dibêjin em ê İsraîlê birijinin behrê na. Divê ji van gotinên vala yên sot û xeyal dûr bisekinin. Ev tiştekî ne samîmî ye û di pratîkê de jî gotinên sexte ne û tu xêra xwe nînin. Xêra wana ji gelê Filîstînê re jî tune ye. Piştgiriya Mesûd Barzanî û PDK bo dewletbûna Filîstînê tenê ne bo wê demê bûye. Hîn jî hemam tiştê dibêjin. Dîsa bîranîn û têkiliyên Barzanî bi serokê Filîstînî yê rêxistina El Fethî Yaser Arafat re jî hene. Barzanî wiha dinivîsîne. Têkiliyên saxlem ên partiyê ango PDK bi taybetî jî bi El Fethî re hene. Ez bi şikran û minnet nebêjim nabe. Dema 1970 nehan li Viyanayê dijî min suîkastek hate rêvebirin, alîkariya Yaser Arafat a gelek giranbuha gihişt min. Wê demê rastî jî hewcederiya min bo alîkariyê hebû. Li gel vê ne mümkün e ku alîkariya berdevkê Arafat ê li Tehranê Hanî El Hesan di rojên şoreşa Îranê yên ewil de dabû me em ji bîr bikin. Ji ber ku alîkariya vî zilamê Barzanî dibêje ku ez dixwazim wek nîşaneyek li dîrokê bihêlim ka me çawa alîkariyek mezin ji vî zilamê dîtiye. Beriya salên 1980 têkiliyên PDK û rêxistinên Filîstînî mirov li ser van mînakan dikare binirxîne û wek dixuye ku her du alî jî xwedî têkiliyên xurt û baş bûne, bi taybetî jî di demên zehmetî de. Lê di salên şûn de hinek cuda ye. Çawa têkiliyên PDK bi İsraîlê re hîn baştir bûne, heman demê de bi rêxistinên Filîstînê re zêde pêş ve neçûne. Heta mirov dikare bibêje ku di wan 10 salên dawî de hîn siviktir bûne. Bi taybetî di dema rêxistinên îslamîst ên radîkal ên di siyaseta Filîstînê de derketine pêş de. Ez ê mînakan bo wan jî bidim, lê dixwazim derheqê têkiliyên rêxistinên Filîstînê û Partiya Karkerên Kurdistanê ango PKK de çend anekdotan parve bikim. Li gel têkilî, nêzîkatî û nêrîna PDK ya pozîtîf bû İsraîlê, nêzîkatî û têkiliyên PKK gelek negatif in. Mirov bi hêsanî dikare bibêje ku PKK ji roja hatiye damezrandin heta niha tu carî derheqê dewleta İsraîl de nebiye xwedî nêrîn, nêzîkatî û siyasetek pozîtîf. Ji vê bêtir PKK rasterast dijberiya İsraîlê jî dike. Ev siyaseta PKK mirov dikare îdia bike ku ji ber îdeolojiya wê ya Marksîst û çepkir û têkiliyên wê yên gorî vê îdeolojiyê hatine avakirin pêk hatiye. Wek tê zanîn ne tenê PKK, heme hemû rêxistinên çepkir ê cîhanê ne bi çavên baş li İsraîlê dinirin. Gorî wan, İsraîl dewletek kapitalîst e, müttefîk û heta qereqolek Amerîkayê ye li rojhilata navîn e û zilimkar e ku li gelê Filîstînê zilim dike. PKK jî xwedî heman argûmanan e. Her wiha gorî îdayên serokê PKK Abdullah Öcalan, İsraîl destek dide dewletên dagirker ên li Kurdistanê û bi wê awayê ew jî şirîkê zilma li ser gelê Kurd in. Dijberiya PKK ya dijî İsraîlê ew qasê de ku serî da serokê PKK Abdullah Öcalan hemû endamên PKK çi hatibe serê wan, İsraîlê jî qasê dewleta Tirk berpirsiyar dibînin.
Minak Gori Öcalan û alîgirên wî di girtin û teslîmkirina Öcalan bu Tirkiyeyê de rola herî mezin a İsraîlê û îstixbarata wî Mossadê bû. Eger ew nebûyana dewleta Tirk nikaribû wê tiştê pêk bianiya. Elbet dema PKK behsa İsraîlê dike, heman demê de behsa Amerîkayê dike. Lewra her duyan temamî wek hev û yek hêz dinirxîne. Mesela Öcalan wiha dinivîsîne. İsa, ango pêxember İsa bi alîkariya Kralê Cihûr û ser rahîbê wî ku ew hevkarên sîstemê ne hatibû desteserkirin û çarmixkirin. Ez jî dîsa bi alîkariya İsraîlê bi hevkariya Mossad û CIA hatim zindanîkirin û çarmixkirin û min xistin zindana İmraliyê. Her wat dixwazim ji bîr bînim ku ji roja ewel ve alîgirên PKK ji bo dîlgirtina Öcalan İsraîlê berpirsiyar dîtibûn. Loma hevdeyê Sibata 1999 da li Berlîna Almanyayê li ber konsolosxaneya İsraîlê protesto li darxistibûn. Hêzên konsolosxaneyê diparastin jî êriş biribûn ser çalakvanan û di encamê de 4 kesan kuştibûn û 13 kesan jî birîndar kiribûn. Li aliyê din gorî argümanên PKK ew tenê dijberî dewleta İsraîlê ne dijberî gelê İsraîlê û cihûtiyê ne. Ew argüman jî ne tenê aîdî PKK'ye, hema hemû rêxistinên çepkir ên dî jî İsraîlê heman argümanê derdixin pêş. Lê dema mirov nêz de binêre, dibîne ku ew gotinên hanê ne zêde zelal û samîmî ye. Lewra wek mînak serokê PKK di gelek berhemên xwe de dema behsa kapitalizmê dike û dixwaze xirabiya wî nîşan bide, gelek caran rola herî giring dide cûhiya. Ango gorî îdayên Öcalan jî cûhî kapitalîstin, masonin, armancek wan a gelenperî heye ku li hemû gelan û cîhanê hukm bikin. Bi rastin ev gotin gelek nasin, lewra gelek kes û rêxistinin bi gorî teoriyên komployê tevdigerin û bi xeyalan piştî bûyer û geşedanan tiştan dibînin, pirî caran rêyek çêdikin û gotinê tînin ser cûhiyan û ji ber her tiştê wan berpirsiyar dibînin. Mirov dibêje qey hemû bankeyan wan afirandine û ew kontrol dikin. Pere wan dîtiye û hemû pere dibin kontrola wan de ye. Teknolojî, medya, hikûmetên gelek welatan û wekî din bi temamî destê cûhiyan de ne û ew wek kesên rûyê wan nediyar û veşartî tim û tim bi xirabî tevdigerin û dixwazin li ser her kesan hukm bikin. Gorên derîna min ev gotinên wiha ango li ser komployan û dijî cûhîtiyê tên afirandin bi temamî antîsemitîzmê pêşve têne û rasîzmê dihewîne. Çiqasî tê gotin bila bê gotin ku tu meseleya wan bi gelê İsraîl re tune lê bi dewleta İsraîlê re heye, ev argüman ne samîmî ye û tenê tê xwastin ku bi şêweyekî dijberî û rasîzma dijî cûhiyan bi perde bikin û veşêrin. Lê gorî min rastiya gelek tevgerên çepkir ev e ku di nav wan de rasîzm û antîsemitîzm gelek xurt e û tu carî jî niyeta wan tune ye ku vê rastiya xwe bibînin. Di serî de divê mirov vê rastiyê qebûl bike ku çiqasî mafê gelên Ereb li ser axa wan a rojhilata navîn heye, ew qasî jî mafê gelê cûhiyê heye. Ew ji esîmanan nehatine, bi hezar salanan li wir dijîn û ew axa wan a pîroz e jî. Loma gorî fikra min, mirov dema dij zilma dewleta İsraîlê derdikeve, divê heman demê dij nijadperestî û antîsemitîzma Ereban jî derbikeve. Ku gorî wan gelekan kuştin û dîsa koçberkirina cûhiyan re waye. Piştî van gotinan, ev dijberiya İsraîlê ya PKK hîn dema damezrandina wî de rê da ku bi rêxistinên Filîstînî re têkîliyan çê bike. PKK di 1978 da wek partî hate damezrandin. Du sal şunda jî darbeya 12 îlonê 1980 pêk hat ku wê darbeyê wek tevgerên Tirkên çepkir hemû tevgerên Kurd jî bi gotina rast pelixand û gelek tekoşerên Kurd jî kuşt û avête zindanan, işkenceyên giran li wan kirin. Wê demê gelek tevgerên çepkir û yên Kurdan çawa fersend dîtin berê xwe dan derveyê Tirkiyeyê. PKK jî yek ji wan bû. Serokê PKK û gelek kadroyên wê ji ber darbeyê Filîtîn û çûn Sûriyeyê û Lübnanê. Ku ew ne tiştek nû bû, lewra hîn salên berî de gelek çepkirên Tirk jî çûbûn wir, wek Deniz Gezmiş û hevalên wî, ku wan piştgirî dabûn tevgerên Filîstînê. Rêveberê PKK Duran Kalkan di rûportaja xwe ya 12 Tebeqa 2020 da ku ajansa ANF weşandibû, bo vê demê û helwesta PKK gelek agahiyên balkêş parve dike. Gorî agahîn Duran Kalkan dide piştî Öcalan derket derveyê Tirkiyeyê û li Bekaya Lübnanê kampek ava kiriye
ku cihê vê kampê dibin kontrola tevgerên Filîstînî de bû û destûr û alîkariya wan ev kamp hatibû avakirin. Li vê kampê PKK milîtanên xwe ji aliyê leşkerî û îdeolojîk ve perwerde kiriye. Her wiha têkiliyên PKK bi El Fetih, Cepheya Rizgarkirina Gela Filîstînî û çend tevgerên din re xwert bûye. Ku caran qasî 20 salan li vir maye û wê qadê bo PKK kiriye navendek stratejîk. Lê piştgiriya Filîstîniyan ne yekalî ye. Milîtanên PKK jî destek dane wan. Mînaka herî giring jî di dema şerê di navbera İsraîlê û Lübnan û tevgerê Filîstînî de di sala 1982 da qewmiye de derketiye holê. Gorî agahiyên Duran Kalkan, Gulana 1982 da di encama êrişa artîşa İsraîlê de milîtanê wan Abdulkadir Çubukçu hate kuştin. Qasî meyek şûn da di keleha Arnonê de jî 8 milîtanên wan jiyana xwe ji dest dane. Gorî agahiyên rêveberê PKK Murat Karaylan jî ku röportaja xwe ya 23 Gulana 2020 da ji aliyê ANF ve hatibû weşandin da dabû, bi giştî 11 milîtanên wan bo doza Filîstînên canê xwe dane. Navê wan wiha ye: Abdullah Kumral, İsmet Özkan, Mustafa Marangoz, Mehmet Atmaca, Şehabettin Kurt, Kemal Çelik, İrfan Ay, Şerif Aras, Emin Yaşar, Veli Çakmak. Encama şer da gelek milîtanên PKK jî ji aliyê artêşa İsraîlê ve dîl hatine girtin û demek şûn da hatine berdan. Yek ji wan jî Xalit Çelik e ku Çelik sîhê îlona 2021 da derheqê wan bûyeran da agahiyên gelek berfirah dabû rojnameya Özgür Politikayê. Tevgera PKK heya îro jî mafê gelê Filîstînê diparêze û dijbertiya dewleta İsraîlê didomîne, ku min balkişandibû ser hinek sedeman. Li gel vê dîsa xuya dike ku PKK jî gorî bercewendiyên xwe tevgeriya ye. Ji tevgerên Filîstînê alîkarî girtiye û alîkarî jî daya wan. Di vê navberê de bi kurtasî dixwazim behsa nêzîkatiya Partiya Demokratîk a Gelan ango HDP bo Filîstînê û İsraîlê jî bikim. Gorî bernameya HDP ku li ser malpera partî ya fermî hatiye weşandin, İsraîl wek hêzek dagirker a li ser axa Filîstînê hukm dike hatiye pênasekirin û li hemberî İsraîlê ew piştgiriye didin mafê dewletbûna Filîstînê. Piştî hêzên serekeyên Kurdistanê em ê niha jî hinek li nêzîkatiyên tevgerên İslamî ku li Kurdistanê çalakin binêrin. Wek mînak Hizbullah. Hizbullah xwedî dîrokek bi guman e lewra bi taybetî di salên 1990 da bi hêzên dewleta Tirk ên qirêj re xwedî gelek têkiliyên nediyar û qirêj e ku gelek kesên bo doza Kurdistanê tê koşiyane ji aliyê Hizbullahê ve hatine kuştin. Şerê navbera Hizbullah û PKK jî gelek navdar e. Her du tevger tüccarî ji hev tehamül nakim. Beriya her tiştî PKK çepkir û sosyalîst e, Hizbullah jî İslamîst e. Her wiha armanca Hizbullahê ya sereke tüccarî doza Kurd û Kurdistanê nebû. Wan dixwast li Kurdistanê îdeolojiya İslamîst a radîkal pêş bixin. Loma Hizbullah tim û tim bo Filîstînê xwedên nêzîkatiyek gelek zerar e. Gor Hizbullahê Filîstîn mazlûm e, welatên wan bindest e, dewleta İsraîlê dagirker e, kafir e û tu carî divê neyên nasîn û qebûlkirin. Bilakîs divê bi her awayê ji holê rabibe, tu mafê cûhiyan jî tune ku li ser axa Filîstînê bijîn, lewra wir axa pîroz a Mislimanên Filîstînî ye. Dema mirov dinire dibîne ku dijminên qedîm Hizbullah û PKK çawa bo doza Filîstîn û dijbertiya İsraîlê têne gelhev. Rast e her du tevger bi temamî ne wekhev difikirin û ne wekhev jî tev digerin. Mirov nikare bi hêsanî nêzîkatiya wan wekhev jî nîşan bide. Lê di noqteyên esasî de pir jî ji hev dûr nakevin. Bo her duyan jî Filîstîn mazlûm e û İsraîl zalim e. Tiştî ku ez bo tevgerên Kurd û tekilî û nêzîkatî wan ên bi İsraîlê û tevgerên Filîstîn re bibêjim ev in, niha jî dixwazim hinek mînakan ji tevger û rêveberên Filîstînê parve bikim ka ew çi dibêjin bo doza Kurd û Kurdistanê. Heya niha dema min behsa rêxistinên Kurdan kir, her wiha min behsa têkiliyên rêxistinên Filîstînê jî kiribû ku çawa û bi çi awayî bi Kurdan re têkildar bûne. Kesê herî zêde derdkeve pêş bêguman Yasar Arafat e ku ew serokê El Fetihî bû û sembolek e bo doza Filîstînê, her wiha dema di serê salên nodî de dewleta Filîstînê bi awayek de facto hate îlankirin jî serokê wê yê yekem bû. Elbet Arafat jî gorî bercewendiyên doza xwe tevgeriya ye û di wê çarçeveyê de bi tevgerên Kurd re bûye xwedî têkiliyan. Ev jî tiştek gelek normal e ku Kurdan jî wiha kirine.
Li dema mesele dibe bercewendî tiştên romantik û zêde hatine îdealîzekirin ji holê radibin û rastî derdkevin pêş, ango dibêjin realpolitik. Dema mirov têkiliyên Kurdan û Filîstîniyan an jî têkiliyên Kurdan û İsraîlê binirxîne jî divê vê rastiyê tu carî paş guhê xwe re neavêje. Loma siyaseta Yasar Arafat û tevgera wî bo Kurdan tim û tim li ser xetek ve nemeşeye. Min behs kiribû ku Mesûd Barzanî alîkariya Arafat a di salê 1979 da bi mînet bibîrtîne ku ew alîkarî gorî şert û mercên wê demî bûye. Piştre şert û merc diguherin û siyaset ji gorî wî dîsa tê avakirin. Lê çi dibe bila bibe em çi qasî gorî şertên realpolitîk fehm bikin û îzah bikin jî helwestek Yasar Arafat heye ku qasê dixuye di mejûyê gelê Kurd de bi awayek gelek xirab cîgirtiye. Wek İsmail Beşikçî di her fersendê de tîne ziman dema Saddam Hüseyin li Helepçeyê komkujî pêk anîbû, Yasar Arafat jî li Amerîkayê bûye û rojnamegerek jî pirsiye ku derheqê komkujî de çi difikire. Bersiva Yasar Arafat gelek sosrete tê îdakirin ku wiha gotiye. Saddam Hüseyin bo wan gul biavta. Ango dibêje ku şûna bombeyên kîmyevî gul û sosina bida gelê Kurd. Kurdan heq kirine. Mirov dikare bibêje ku rastiya siyasetê ya wê demê van gotina mümkün dikir. Lewra bo Arafat piştgiriya Saddam Hüseyin an jî ya İranê ya Sûriyeyê ya Tirkiyeyê û Amerîkayê ji ya Kurdan pêwîstir û baştir bû. Alîkariya Kurdan bo doza Filîstînê ka çi û çi qasî bibe. Lê ya Saddam û dewletên dagirkerê li Kurdistanê hîn zêdetir xizmetê bike. Belê ev rastiyek e û bêguman bo Yasar Arafat jî ji Kurdan be Saddam û dewletên din hîn baştirin bo tercihê. Her wiha Arafat bo bercewendiyên xwe ango piştgiriya Saddam Hüseyin destek da bû dagirkirina Saddam a li ser Kuweytê jî ku Saddam dawî de têk çû û wî jî nîşan da ku Arafat ji hêla siyasetê de çi qasî kor e û pêşiya xwe nabîne. Li aliyê din divê ev tişt jî tu carî ji bîr nebe. Çi dibe bila bibe, bercewendî û siyaset çi hewce dike bila bike, lê mirov nikare bo sucek dijî mirovahiyê bo komkujiyek tiştê nûsa bibêje. Eger bibêje jî ew jî şîrîkê vê tiştî ye. Qasî kujer ew jî berpirsiyar e. Çend mînakên din jî bidim. Piştî mirina Yasar Arafat, Mahmud Abbas hatibû cihê wî him bo Elfetihî him jî bo dewleta Filîstînê bûbû serok. Gorî agahiyên di gelek çavkaniyan vekirî de cî digirin wek gelek malperan, piştî serhildanên li Sûriyeyê di sala 2011 da dest pê kirin û şûn de Kurd jî li Rojava bûn xwedî hêzek xurt, serokê Filîstînê Mahmud Abbas 2013 da gotiye ku eger Amerîka êrişê Sûriyeyê bike, ew dibe sedema encemek metirsîdar, ango vahîm, ku Beşar Esad dê têk biçe û dewleta Kurdistanê biava kirin. Gorî Mahmud Abbas zilm û zordariya Beşar Esad na lê hebûna dewletê Kurdan encemek metirsîdar e. Loma ew bi xwe jî dijberê vî tiştî ye. Mahmud Abbas di 2017 da jî heman gotinan gotibû. Mehek beriya referanduma serxwebûna li Başûrê Kurdistanê Mahmud Abbas çûbû Tirkiyeyê û ji aliyê Recep Tayyip Erdogan ve hatibû pêşwazî kirin. Erdogan û Abbas li ber 16 alên dewletên Tirk ku tê îdakirin di dîrokê de hebûne fotoğraf jî dabûn. Dema vê ziyaretê de ji Abbas hatibû pirsin ku derheqê referanduma Kurdistanê de çi difikire. Abbas êja jî gotibû ku dewletek serbixwe ya Kurdistanê bo herêmê xemgînî ye. Li gel van rastiyan têkiliyên Mahmud Abbas bi Kurdan re bi taybetî jî bi rêveberên herêmê Kurdistanê re hene û didomin jî, ev jî tiştek normal e elbet. Mînak Mahmud Abbas wek serokê Filîstînê sala 2009 da çûbû herêma Kurdistanê û bi Mesûd Barzanî re hevdîtinek darxistibû. Dawiya hevdîtinê de her duyan yani Mahmud Abbas û Mesûd Barzanî pirsên rojnamegeran bersivandibûn. Mesûd Barzanî helwesta xwe ya bo Filîstînê wekî gelek caran dîsa zelal eşkere kiribû û gotibû em bo doza Filîstînê de destek didin Abbas û gelê wî. Ew dewleta xwe ava dikin. Rêya ku hikûmeta Abbas bo avakirina dewletek azad dişopîne dê wan bigêjine armanca wan. Ew rê dê Filîstiyan azad bike. Piştî Mesûd Barzanî Mahmud Abbas axivîbû li ser pirsa bo Federasyona Kurdistanê Abbas gotibû ku ew di qanûna bingehîn a Iraqê de cih digire û lazim e bê qebûl kirin. Wekî din jî Abbas hîç wekî Mesûd Barzanî bi gotinên eşkere behsa doza Kurdan û Kurdistanê nekiribû.
Tenê gotibû ku em jî dizanin vê miletê çi qasî eşk şandiye. Em ji Xwedê re dua dikin ku ew milet bigêje îstikrarê wekî miletê din. Li vir dixwazim tiştek bibêjim, di navbera axaftina Barzanî û Abbas da noqteyek gelek girîng heye. Gorî gotinên Barzanî, dewletbîna Filîstînê tiştek herî rewa ye û çi dibe bila bibe kî kê çi dibêje bila bibêje, divê ev tişt eşkera bê gotin. Lê dema mirov gotinên Abbas dinê re nikare tiştek ew qas zelal bibêje. Tê famkirin ku wek gelek rêveberên Filîstînê, Abbas jî di serî da dema behsa doza Kurdan dike, siyaseta dewletên dagirker ên li Kurdistanê li ber çavan digire û gorî vê gotinên xwe tîne ziman. Loma doza Kurdistanê heya radeyek bo Abbas meşru tê dîtin û tê gotin. Hêzek din a li Filîstînê hukm dike jî Hamasê ku ew piştî salên nodî li hemberî siyaseta Yasar Arafat jî derket, xurttir bû û di siyaseta Filîstînê da hêzek sereke ye. İdeolojiya Hamasê İslamî ye û siyasetek radikal esas digire ku gorî wan İsraîl tu carî nayînasîn û divê ji holê rabibe. Bo vê jî dijî İsraîlê têkoşîna çekdariya esas digire û gelek caran çi sivîl çi leşkerî hedefên İsraîl bo wan firq nake. Têkiliyên Hamasê di van 30 salên dawî da bi giranî bi Îranê, Sûriye û Tirkiyeyê re xurt bû ku Îran û Tirkiye ji ber siyaseta Hamasê ya İslamî destekek eşkera jî didin. Lê li aliyê din bo gelek dewletên cîhanê bi taybetî jî bo Amerîka û dewletên Ewropayê Hamas tevgerek terorî ye. Di lîsteya wan a terorî da cî digire. Ev jî tiştek sosret e ku kê çawa bixwaze terorîzmê gorî xwe, gorî siyaset û bercewendiyên xwe pênase dike. Gorî Tirkiyeyê mesela tevgera Kurd terorîst e û tu eleqeya xwe bi mafê Kurdan re tune ye. Lê Hamas tevgerek meşru ye û bi azadiya Filîstînê tê dikoşe. Eger mesele têkoşîna çekderî be, Hamas jî PKK jî wekevin. Gelek caran Hamas ji PKK zêdetir zirarê daye sivîlan û xwedî îdeolojîk antîsemîtîk e ku ev li gelek deverên dünyayê sûcekî rasîst e. Piştîvan gotinan bêm ser nêzîkatiya Hamasê û doza Kurdistanê, qasîtî dîtin rêxistinên İslamî yên li Kurdistanê çalakin wek Hizbullahê eşkera destek didin siyaset û îdeolojiya Hamasê. Lê tevgerên Kurd ên sekûler ku ew sereke ne, bi Hamasê re xwedî têkiliyên eşkera nînin. Li aliyê din wisa tê xuyakirin ku siyaseta Hamasê ya bo Kurdistanê gorî helwesta dewletên dagirker ên li Kurdistanê ye. Di vir de jî nêzîkatiya Tirkiye û Îranê giring e. Her wiha îdeolojiya Hamasê jî faktorekî din a eşkera ye. Niha em li du mînakan binêrin. Serokê Bûrûya Siyasî ya Hamasê İsmail Haniyê di yekê Nîsana 2022 da ji televizyona Rodawê re axivî bû. Haniyê gotibû ku tiştên Kurd bo xwe durust û bi feyde dibînin ew ji bo wan qebûl dikin. Lê di gotinên Haniyê yên şûn de hinek tişt diguherin. Haniyê gotibû ku ew bi birayên xwe yên Kurd re serbilindin. Lewra ew jî perçeyek ummeta İslamê ne. Divê dengê Kurdan neyê birîn. Divê kes wan derveyî siyasetê nehêle. İsmail Haniyê bo hemû Kurdan van tişta xwastibû. Her wiha gorî İsmail Haniyê ew nikarin derheqê qedera Kurdan re tiştek bibêjin û bikin. Divê Kurd bi xwe qirara xwe bidin. Lê di çarçeveya peyman û nêzîkatiya dewletên ew tê de dijîn divê vê qirarê bigirin. Wek tê famkirin qasî Kurd bo doza Filîstînê bê şert û zelal tev digerin, rêveberê Hamasê İsmail Haniyê bo Kurdan tev nagere, naxwaze tev bigere. Lewra ew jî dema bo Kurdan tiştek dibêje beriya her tiştê helwesta dewletên dagirker tîne ber çavên xwe ku têkiliyê wan bi wan re xurtin. 11 Nîsana 2022 da îja rêveberê Hamasê yekî din Xalîd Meşal ji televizyona Rodawê re axivî bû. Wî jî gotibû ew bi Kurdan serbilindin. Lewra Kurd Müslümanin perçeyek ummeta İslamî ne û neviyên Selahattin Eyyûbî ne ku wî Filîstînê ji Xristiyanan rizgar kiribû. Berdewama axaftina xwe de Xalîd Meşalê Hamasê doza Kurdan û Filîstînê dabû berhev û wiha gotibû. Îro helbet gelek Kurd jî gelek mazlûm e û zilm dîtiye. Qiyasa bo zilmê erê ev rast e wek hevin. Lê firq ew e ku em bi dijminek bi navê Siyonîzmê re rûbirû ne ku wî axa me û qadên me yên pîroz dagir kiriye. İsraîl tenê ne dijminê Filîstînê. Kurd jî tevda dijminê hemû Arab û Mislimanan ye. Niha mafê Kurdên mazlûm e ku ewlehî û desthilatiyariya xwe bidin pêş. Gorî min temennî dikim ku daxwazên wan gorî yek ummetê û yekîtiya dewletên me yên Kurd tê de dijîn be.
Yekîtiya welatên me û parastina aşîtiyê bi feresata Kurd, Ereb, Tirkmen, Şîî û Mislimanên Sunnî yên li gel hev bêparastin. Em yek umetin. Gorî Xalit Meşalê Hamasê maf û hebûna Kurdan di çarçoveya yekîtiya dewletên dagirker de ku dibêjin ew Mislimanin û loma dibin yekîtiya umetê de baştir e. Meşal Kurdistanê wek welatê xwe Filîstînê wekî dagirkerî qebûl nake. Gorî wî Kurdistan perçeyek Iraq, Tirkiye, İran û Sûriyeyê. Loma Xalit Meşal wiha dibêje. Kurdistan belê di dîrokê de rewşek cuda hebiye, ew rast e, lê niha perçeyek organîzasyonên siyasî yên herêmî ye. Ez vê rewşê nikarim wek dagirkirina İsraîlê ya Filîstînê pênase bikim. Rêveberên Hamasê bi Kurd û Kurtasî dibêjin ku welatên wan dibin dagirkeriyê de lê Kurdistan nîne. Lewra dijminê wan kafirin. Divê Kurd jî piştgirî bidin wan. Lê li Kurdistanê rewşek wisa tune ye. Dewletên Kurd li wir dijîn Mislimanin. Di dîrokê de dibe ku Kurdistan hebe lê niha ev der perçeyek dewletên Misliman û birayên wan in. Mafên Kurdan jî di vê çarçoveyê de divê bêparastin. Ango dewletbûn bû Filîstînê maf e lê bo Kurdan na. Dawiya dawî de mirov dikare heya cihek van hemû nêzîkatî û têkiliyên di navbera Kurdan û Filîstîniyan de gorî realpolitîkî fehm bike û her wiha qebûl jî bike. Lewra siyaset gorî hestan nayê meşandin. Gorî bercewendiyan tê rêvebirin. Ev qanûnekî qedîm e. Lê li aliyê din meseleya hişmendî heye ku ew gorî min tiştekî din e. Dema mirov dinire nêzîkatiya tevgerên Kurdan bi giştî bo doza Filîstînê hîn zêdetir xwedî pîvanan e û durist e. Çi dibe bila bibe tevgerên Kurdan mesela mafê dewletbûna Filîstînê her tim parastin e. Lê bo tevgerên Filîstînê mirov nikare vê tiştî bibêje. Gorî nêrîna min di nêzîkatiya tevgerên Filîstînî de netewperestiya Erebî cihek girîng digire û ew jî heya radeyekî destûr dide ku tevger û mafên Kurdan maqûl bêdîtin. Bu tevgerên Filîstînî jî wek mînak dewletbîna Kurdan di serî de zirarê dide netewperestiya Erebî ku du dewletên Ereban li Kurdistanê dagirkerin û tu car jî rê nedane Kurdan û li Iraqê kompûjî pêkanîne. Yadin jî ew e ku bi taybetî piştî salê nodî tevgerên sereke ku siyaseta Filîstînê de xwedî hukman îdeolojiya îslamîsta radîkal diparêzin wek Hamasê. Gorî mejiyê wan jî doza Kurdan zirarê dide umeta Îslamê. Lewra tevgerên Kurdan ên sereke sekûler in. Her wiha tevgerên îslamîst ên Filîstînê bo têkiliyên Kurdan ên bi Îsraîlê re jî xwedî tehamûl ninin. Gorî mejiyê wan ew tifaqa kufarî ye. Loma bo wan jî dijbertiya mafên Kurdan di radeyek şûn de bi dijbertiya Îsraîlê re dibe yek. Karek din jî bo tevgera Filîstînî ya îslamîst parastina yekîtiya dewletên dagirker ên li Kurdistanê parastina umeta Îslamî ye. Loma daxwazên Kurdan ên dewletek cuda dihewîne zirar e bo yekîtiya umetê. Ew jî nîşan dide ku bo Filîstîniyan jî Kurd qasî bo doza wan û Îslamê xizmet dikin xwedî rûmet têne û têne parastin. Derve wî gorî Filîstîniyan jî Kurd dibin bilûcî.